Apo zerok û serkêş. Derman kirin kul û êş. Serdar û rêzanê me. Serdar û rêzanê me. Partî. Coş ama coş! Tîrêjên berbangê avêtiya roka me li gerdûnê bûfiya. Tîrêjên berbangê avêtiya roka me li gerdûnê bûfiya. Girbadên dilê min Li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûrî tên meşandin, em bi tundî şermezar û lenet dikin. Çika hûn dizanin ku ji 1998an de bi konseptekî giştî bi êrîşekî topyekûn ku komployekî navdewletî di şexsê Rêber Apo de li ser tevahî gelê Kurd dan destpêkirin. Ji ber ku Rêber Apo gelekî ku ji bindestî û ji koletî ber bi azadiyê ve aniye, ku ji tunebûnê û ji qirkirinê ber bi hebûnê ve aniye. Rêber Apo li hemberî tevahî sîstemên desthilatdar, li hemberî sîstemên dewletnetewa û li hemberî sîstemên destpot projeyekî netewa demokratîk ji bo tevahî gelan, ji bo tevahî pêkhateyan, ji bo tevahî gelên cîhanê pêşxistiye û îro bandora Rêber Apo ne tenê ser gelê Kurdistanê hatiye çêkirin, li ser tevahî pêkhateyên herêmê bi Kurdên xwe, bi Erebên xwe, bi Suryanên xwe, bi Keldenên xwe li ser tevahî gelê herêmê hatiye çêkirin. Her wiha ji bo gelê Rojhilata Navîn û ji bo tevahî gelê cîhanê bandora Rêber Apo hatiye çêkirin.